Li Serhedê çilê 40 e. Çend meha berî vêya dema biharê me hesreteke sed sala dawî kir. Cewbegê Şewêş ji Qerebulaxa Îdirê bû, hema gundê wî ya kêleka Gola Masiya ye. Ji ber ku êzdî bûn ew sala 1918 va ji vir koçber bûbûn ber fermanê çûbûn Êrmenistanê. Nebiyê wî Kerem û Ezîz 108 sala şûnda hatin Qersê ji bo hesreta kalkê xwe Cewbegê. Me ew ewil li vir gerandin, dûr re hildan bir çûn gund. Gund hurmetdariyeke pir mezin nîşanî wan dan. Em pir bi şanaz bûn. Dûr re me ewna rêkirin, ewna çûn lê têrê nekir. Min berê xwe da Êrmenistanê, ez çûm ser gora Cewbegê, çûm ziyareta Êzdiya Yêrîvanê, me wê derê jî guhdar kir çîroka Cewbegê. Ez Ezîz, Ezîzê Saşîk, dayikê çêbûme bajarê Êcmiyatînê gundê Norakêrtê. Îro ez gelekî ser bilind im wekî em hazir bûne ser werê kal bavê me. Kal bavê me çûne ji vir texlîvê 108 sal pêş da. Em hatin bajarê Qersê peyebûn, em ê berê xwe bine gundê Cewobegê. Em ê herine wira pê çavê xwe bivînin, em ê rûspiya re xever din, bira giriyê kal bavê me me re bikin. Min ça got, texlîvê 108 sal pêş da mezinê me çaxê vira bûne, gele tişt pey xwe raştine. Îro em vira hazir bûne wekî herine wira gundê kalkê me, gundê Cewobegê, Cewobegê Nemirî, em herine wir wekî zanivin çika mesele kalkê me pey xwe re çi hiştiye çi nehiştiye. A qewede me tenê bîstiye lê em hatine bivînin û pêgoyê xwe bibên. Gelekî serbilind wekî ez hazir bûme îro evî bajarî û em ê herin xeber din cimeta xwe yî Qerebûlaxê re. Îro ez Kerem, Keremê Axê, nevî Elîxanê Keremê Cewo Begê, ez hatime werê kal û bavê xwe piştî 108 sal pey re. Îro gelekî me re şabûn bû, îro gelekî me re eşq bû wekî ez hatime werê kal û bava vira divêjin şikir mala Xwedê. Axa kal û bava ya li Serhedê gundê Qerebûlaxê. Cewo Begê Şewêş serwêriyê serwêriyê Cewo Begê Şewêş qaçaxê tev Elî Emer Heso qaçaxê Serhedê bûn. Cewê Cewo Şewêş mêrxazê mêrxazê Êzdîxanê bû, miletê Êzdî bû. Cewo Beg xêncî begbûnê gilavariyê didinê. Gilavarî ewa tê zimanê Ermeniya û Rûsa ewa tive Mîlpêt. Mîlpêtê 15 gundê gundê Êzdiya qeza Îdirê. Cewibegê Cewibek idî dive gilavê gundê Êzdiya. Cewibek gelekî mêrekî navî nîşan dive. Gelekî mêrekî qedir û giran dive. Cewibek Cewibek hevalê Usvê Xwedo bû. Ewna desta birakê hev bûn. Nivîna wan ê şevê tenê başqe bû. Usvê Xwedo aqa Cewo Begê hez dike, qedir digire, qîza xwe Cemîlan Xanimê dide kurê Cewo Beg, Esed. Ew jî telebextiyê re şêr da birîndar dive, Esed tîne gund, nexweşiyê dikeve rema Xwedê wî ve telebextiyê re diçe ber rema Xwedê. Cewbek Usfê Xwedo ewna biratiyê hev re dikin sal û zemana. Usfê Xwedo jî mêrxazê mêrxazê Êzdîxanê bûye û Cewbek derbazê şerê şer de derbazê Ermenistanê dibin. Cewbek çima derbazê Ermenistan dibin êlê dibin Cewbek êla serkarê êla Êzdîxanê bûye isa jî êla Mantaciya bûye. Cewbek Hesê Sûdî ve ewna ku rapê hev bûne. Elî, Emer, Hesen ewna ku rapê hev bûne. Cewabek çima derbas dibin sava dîn. Sava dîn wekî nekevne. Sava dîn ruhê xwe didin û radive êlê dileqîne ber ve Ermenistanê. Û gele camêrê başî hebûne, gele axa û beg hebûne, cewabekê re divine alîkarî. Pêşmêrê wî teyarê silîk bûye. Kilamê de jê ye. Divê cewabek divê es divê cewabek divê kilamê de je divê cewabek divê dijminî gelek e. Cewabek divê em ê şer kin heta ruh heye ber me. Ferzende em bi tala gund tênê te qurban hazir kir em am aha îşe deqek em nav gundin ha. Cengiz tamam me qurban hazir kiriye birawonê ka ça bû me qurban hazir kiriye birawonê. Hele bêje zara bira miyê bînên ûra qurban bînên ûra em em wek e kêm bînê hazir kir em têne deqek em gundin erê erê. Tamam da tamam ser tamam tamam. Rojxêra cimetê. Wê ser çavan hatî birayê kerem. Xêr hatî ser çavan ser sera. Xêr hatî. Kerê kerê. Na wala wala xatirê xwe dikî na. Na. Na na wala Na na mesela wala na. me qurbana te hazir kiriye Na, ez tu wala e. na na wala na wala na. Çima na? Xatira xwe dikî. Berde birê min. Berde bire here bigije. Hevîn berde berde birê min berde. Kerem, min tu hanî ser ziyareta kolkê wê jî eva dera ziyareta berî min got ji herî ji milete me çi dêje zanî. Wextek şîlîn nabare, wextek tişte çi camî de nimêja dike, mêrke misilman roja înê tênê tevayî tevayî melayê xwe tênê vira duayek dikin, Xwedê Teala digire şîlîkî dibarîne ew dibe weke berê jî wexte tênê bîra min qîz, bûk dihatine vira, bûka dihat egek zara newya dihat vira dua dikirin digotê Xwedê tu zara bidî me. Ew qîzek bexte batine girêdanê dihatin vira duayê xwe dikirin digotinê Xwedê tu ewa bidî me. Tu mesela bextekî mirazekî pak me vekî eva herê jî wexte gunda niga yekekî re nefira dike dêjin min tu tesmînî wê ziyaretî kirî. Ziyareta cewab. Tu bizanbî eva ziyareta ji cem me xwe ji cem ziyareta kolkere wej bariya xwe yanî. Bira dawa ziyaretê ser temamiya miletê ve mana vê ziyaretê Rûspiyê gunda gotine min gundê Qerebûlaxê gotine min ku ev min pirs dane wana min got ziyaretek ji hebe got ew ziyaret got maniya wê ziyaretê keçikek bûye bextê wê venebûye keçik bûye 40 45 salî digo bext na bextê wê venebûye divê hatiye xewna keçikî xewn dîtiye xewnê de wê re gotine gote here serê wî çiyayî wê bextê te veve. Divê keçik hate serê vî çiyayî bextê piştî mehekî duda re vebû divê îjek daweta keçikê bîye deng dikeve guhê cewbegê divê cewb. Cewo beg divêje xulam xizma kara divê ew çi mesele divê lê qîza filan kesê mêr kir divê lê ewa ew ê pêca wede ye mal da mabû divê gazê wê kin bira bê cem min. Cewo diçin keçkê tîne cem Cewo begê pirsa didê Cewo beg divê helbet te ça bû digot Cewo beg wele begê min gotiye min xewn dîtiye xewnê de gotine here serê vî çiyayî wê bextê te veve. Cewo beg Divê weksane dibêje eskerê xwe divê em herin serê wî çiyayî. Têne serê wî çiyayî hîmê vî çiyayî cewbek hîmê vî ziyaretî cewbekê divê ez têk me sava ziyareta dara miraza sava tamamiya miletiyê tamamiya êzdîxaniyê misilmana ev ziyareta bira pêşkêşê hemî dinyayê ve. Mirazê kê hene, nêtê kê hene, bira Xwedê bîne sêrî ziyaret biqetîne wan miraza wan nêta. Ez jî ya lê xwe de Cengîz e dîsa dibêjim. Ez çaya nevê Cewo Begê, ez hatime warê kal û bava, ez dawê vê ziyaretê temamiya wî bendeyî re dixwazim kê derê teng e, kê zara nayne, kê mêr nake, kê nazewce bira dawê vê ziyaretê here bikeve her malekî, her ocaxekî. Amîn. Reme roy kekê cewo ve. Reme roy kekê min cewo ve. Kal bavê me digotin kanya cewo. Sare. Reme roy cewo begê ve. Reme roy kekê min ve. Eva çêkirina kekê min cewo begê. Heta niga jî rûspiyê gund divêjin wekî çêkirina cewo begê maye. Em remê te dixwazin. Kekê min cewo beg. Em remê te dixwazin. Bira reme şîxadî ruhê te ve. Reme ruhê miriyê êzdîxanê milet ve. Eva çêkirina cewo begê heta niga jî kal bavê min Gilî dikirin. Wekî kaniya Cewbegê gundê Qerebulaxê heye. Reme rê kal bavê me ve, kal bavê me hesreta qulta ava kaniya Cewbegê vexarana. Bira reme rê kal bavê me ve, reme rê Cewbegê ve. Aveka sar, aveka xweş. Hesreta kal bavê me bû qulta ava sar vexarana ji vê kaniyê. Ez gunde Qereblaxê belê navê Qereblax bû got navê dane Qoşpaşî. Ez gunde Qoşpaşî kura Hecî Letîf nave min Cengîz. Weke kal bave me mezina digotê ewa gunde Cewbegî ye. Hemasa aqle me de ma û me hemasa Cewbeg me hemasa pirs dikir. Saya min ji hemasa Weke 20 sal ez nigo yaşem 40 sal ye. Me hemasa digo gela me malbata Cewbegê ku bûnin em e ku bûnin vana em e vana ça xebetin ça dikevne dirokê falan de ez hemasa diçime Îranê jî min diçime gumrika Îranê jî min pirs dikir min digo gel ez me ve Ermenistanê ku bûnim ku neynim sa pirsa mala Cewbegê bikim weke ez çûme Rokê ewê havalek me bira hew Akîf kure Qere Memê lê re dêjin Qulpê ji bajarê Qulpê çû Ermenistanê. Çû qulba Êzdiya tewaf kir ser rêya teze çû cem Şêx Ûsiv me wira re hev re xeber da telefona min da û ya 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 da min me hev re waqiyan ser telefonê paşê ewî min pirsa mala Cew Begê kir. Gotê bira Şêkeleş e, Şêkeleş vî îşî vana nas dike, êla montajiya gişkî nas dike, êla Cewbegê nas dike. Got got hemû giçûne Ewropayê. Paşê girt Keleş hat, Keleş re me xeber da. Gotê ez e niga kure Cew jê neveçirkê Cewbegê got ez e Kerem bînim. Kerem e axê. Got ez e bîme ser xetê, me usa xeber da. Piştî wî Kerem jî girt Emer hanî ser, dengbêj Emer, Emerê Feyzo hanî ser xetê, em wisa xeber da, me paşê hêdî me hema hev re xeber da, em ji nika jî şukur em za memûn in, nika jî hatine vira gunde Kalkê Xi, ciyê were Kalkê Xi hatine vira nika mêvane me ne, tabî ser çava re hatine, ser sera re hatine, em Piştî 108 sala em zaf pir pirxweş bûn. Ewna her zeman ser çavan hatine. Tabî înşallah wê şina em ê jî hene mêvantiya wan ew ne ji holê mêvantiya. Ça heve caka em gundek kalke wan de dijeyînin. Cewû beg jî û yanî salixa salixek kal bava digotin merivekî pir baş e. Pir yanî merivekî ew ye gilover van gunda bîye. Ji bo ya hatina wana ser çavan ser sera hatine. Ez navê Mistefa. Mistefa Hacî Letîf neve çîvû me çîvû viro cewo begêro tev dîloqon heye tev hatine çûne dosta hevdû bûne. Ev dera nigo mala cewo girava wê ye cewo begê wê ye. Navê ya berê Qerebagê nigo çevmişkîne Tirkiye gotiye Qoçbaşî. Ji efendê xwe re bêjim vira berê bîr hewne ava bîra wexta îzdiya de hewne. An got qapamiş bûne. Kalke min digot Birahîm kalke min çi bû kalke min digot Cewo beg mevekî axa û zafî direhetî û zafî baş û zafî jêhatî û dihate sulha saz çê dikirin. Mevek pir mezin û nava van gunde îzdiya de got mevek pir mezin ye. Eşî min got birê hev zaf qîmete hevde dikirin tev diçûn tev dihatin dihatin misafiriya hevde dikirin mêvaniya hev dikirin zaf ji hev hez dikirin miletekî zafî dor durist û Kurmanca me zaf ji hev hez dikirin. Ji tabî berê da ji vira êzdî çûn ji da dîloqe ji hev qetiyo. Ev ma vira Tirkiye wan çûne yara rewanê derbazê rewanê bûn. Esa ji hev qetiyo. Berê got zaf dost hebûn zaf ehbab hebûn ji hev hez dikirin. Welle xwezla vira neçûna zaf miletekî baş û me xwe jî zaf jê hez dikirin xwezla vira neçûna. Me hez dikirin got cînanê me û to berê dîloqe me heye. Cengîz birayê min e. Hat ji min re got kî go bira go mi neve Kereme Cewo da dîtiye têlefonê de. Go me li hev dîtiye niga yalaniz me ew negot nave axte bisilmana da nave ya danîne Qoçbaşî de nav değişmiş diwin. Hanî em li dane xeberdanê Go misada te heye kî ez jî wormî ser bav kale me li kî derê yaşamiş bûne, çi terî yaşamiş bûne, xuliya ki lê geriyane em bûynin. Min jî got ser çava ser sera. Evana me bi çend cara hev ra xeber da zeman hat axtek yayle yayle vew ewa gunda yayle ye Serhed e. Em li hatine wê derê hatin bûne mêvane mi vê derê Erê Cengîz wê çaxê got kî go evana go basa çîvo dikin go çîvo kalke me ye go tu çi dêjî min go isan e apekî min î ape min î mezin nave wî Tajdîn û ewiya digot kî digo min jî dîtin biraya êzdî yalaniz ape me yî çîvo dewamlî navanda û Jina xwe jî axtek revand û çû Sînegê gunde Miste Kalo wê derê jî helaliya xwe revand û bir û vira wê derê mêvan wûye. Dewamlî nava wan de wûye, çûyî wûye, hatî wûye, kirîfta wana hewye, dosta wana hewye, çûn hatina wana pir mezin wûye. Çîvo got zaf mervekî nan dayî û Êzdîxanê jî got zaf Go lê hez dikirin, begem dikirin. Go kem kele hamo ewa dera ji Êzdîxanî ye. Li go nave zarexi jî go lê kirûn go birre zarexinî kurnî go nave wana nave çîvoya rehmetî lê kirûn. Esil nave wî ya Brahîm e. Eva nave çîvo Diye eval Êzdîxanê yanî begem kirine ewa nava nav xwe de tevsiye kirine lê kirine. Axtek isa Êzdîxane li vê derê koç dike isa diwe şer diçin zareka wana li vê derê dimîne. Çi terî diwe bi xewê de dimîne herkî bîr dikin herkî bi cî nave çi terî diwe nizam em haqasî nizanin. Çîvo eva zara isa mervekî sadiq wiye, mala xwe de xweyî kiriye, bi meha xweyî kiriwe, bi sala xweyî kiriwe Xwedê bizane. Em ê nizanim, nizanim bê çima heqa ji min re min nizanû em ê heqa şlamişî hev in. Min nizanû em ê aha ye werê derkeve vê rojê. Ewa zara paşê li hildaye biriye Mendere şê çiye Surmeliyê, Surmelî, Surmeliyê ra derbazî li ewê kiriye Êrmenistanê kiriye Erez ra derbazî Êrmenistanê kiriye. Çîvo zaf mervekî sadiq bûye. Zaf sadiq bûye. Het rehma Xwedê bi gişka we, ciye wana bi cunet we. Zaf mervine sadiq bûne, kîrve hev bûne, doste hev bûne, dawate hev bûne, bi şîne hev bûne, bi şayiye hev bûne. Îşe Xwedê. Zeman hat derbas bû çû hat eva gunda kalke me hat ketê ez xwe jî ser mala kalke xima me bave mi Hecî Letîf e bave Hecî Letîf jî Elî ye Elî bire Çîvo e her bire heve heq in. Ez jî bi ser xaniye wî bi ser tembelê wî ya min jî bi xanî çêkiriye. Min bi ser xêrê hatin nesîb îro evna camêrana jî hatin ser xaniye tembele bave xi îskane ava me a sar hope nane me me çi qeda me da pêşiyê mêvane me ne bi ser çava ser sere re hatine. Ez ji xelke Ade Kendê me ji beriya Cumhuriyetê gunde Elo. Ji xelke gunde Elo me, gunde Elo ji qarşî me ye. Ez ji xelke virê min nave min Yilmaz e, Suadiya min Demir e, nave bave min Cesîm e. Evna ji gundana, ji bîstinak me bîstiye, ji gunde Miste Kalo Sînega Êzdiya Êzdîxane ji ove fêza me vane. Heft gunde Sînegê ye. Ji zor ove rex me ye. Ozman Axa gundeyî qarşî me ye. Ji temû hemiya ez ji mezine ji vê malbata vê bêlgê Ceho Beg ji mezinta ji vê bêlgê Ceho Beg wî ye. Ji me bîstandina ki bîstiye Ceho Beg wî ye. Êje tabî kî êje tabî ez ji vê bêlgê de ev me re ji ha hatiye gotinê Ceho Beg êje temamen mezine Sînegê Gunde Elo, Zor, Ozman Axa ji hukimdartiya vê bêlgê vê mezinta vira jî kiriye. Ji eynî zeman de ji vê derê rex mi, kêleka mi de jî îbadxana wan heye. Tarîka pir xweş e, pir delal e. Merzela wan hene. Çîroka ji gunde Elo, kulama Delîl Diranar tê gotinê rehmetiye Ehmede Sûrî ji Kela Bazîdê tê berdan. Ji tê ji vira gunde Elo du e mêvan, gunde Elo ev e, sele serbenda ji fêza gund e. Ew ji mala Sûdî ji pizma me Cew Begê wine ji vira da. Ji zanebûna ki ji bavi kale me ji me re çûrnek hîkat gotune em ji web isa zanin. Mala Sûdî pizma me Cew Begê wine ji vira da, Cew Beg jî mezne ji vê malbatê kompîlê wî ye jî. Van gunde Êzdiya da ji hîkatek tê gotin. Ji vê hikayetê de jî Ferîk Sosîk hewiye. Ji ewna jî merzele wana kevire wana ji şuan da ba min in, ce min in. Ji Ferîk Sosik direve ji vê şikefta ve fêza tesîsê ye, qayekî pir mezin e. Têne wira da xwe vedişêrin, saxlamîş diwin. Tabî aqîbeta wî em daha detaylî nizanin. Ji boyneta wî ya ji wira de în xwe davêje, xwe wî çiyayî de davêje, vê miarê de saxlamîş diwe. Wira de tê kuştin, sosik jî xwe vî qayayî de davije, qayakî pir mezin e, pir güçlü ye erê. Ji vira kenarê me de ji îbadxana bütün îzdiyek ji bera Balıkgolê ki yaşamış bîye tevî sînega îzdiya îbadxaneka pir delala pir mezin ji rex min e, ji bütün îbadxana wana ji vira ye. Ew vira rex min e, em ê ji herin ziyaretî jî bikin, qalintiyê heran dewam dikin. A. Zanebûna kevne tabî însana vira tarîb kirine. Ji merzele ana ji wira ne. Qalintiya îbadxaneyê here devam dikin. Devasa bî îbadxane dir ji Îsa Paşa serê ji dê hezarî jî meztir îbadxaneka pir mezin rexe golê de jiyan e. Zanebûna kem zanin zor Mîrze Axa tevî bire xinî Ozman Begê ve ji hevde dixeyîdin. Dixeyîdin zor Mîrze Axa ji vira zorê de dimîne. Birayê wî jî tê ber bera golê ji wira gundekî îşa dike nave kaniya kanikî çêdike nave kaniya wî jî kaniya kaniya Ozman Axa. Kaniya Ozman Axa ji ve vê derê qarşî golê ye ji wir e çaprazê wir e. Eva riya riya teleska hespan e. Berê de tu kela zorê derdikevî tê vi ji vira ba me vira re jî derba jî sînega êziya duyî. Yanî em tirkîtî şah yolu dêjin nave kurdîtî jî çi dêjin ez ya nizanim. Ji ve rex tesîsê re derbas diwe ji vi ustuyê re derbas diwe diçe Îzdîxanê we de ji derbazî ji Agirê Kose Daxê duwe ji dişe. Wey dinyayê, wey dinyayê, wey dinyayê, wey dewranê. Şîrê digote gogê gevezê ez ê zozanê sînekê dinêrim qûç qûçînê wey dinyayê. Cewê şewê ji bavê Esed kekê Kerem gazî xulama dike deng û zînê kûvî êlo dişidînê wey dinyayê. Şade şûdê cewo begê gilaviyê lê serê meydanê pir gelek in. Berî eskerê Romê daye talanê Êzdîxanê lo vedigerînê wey dinyayê. Xwedî mêrê Xwedê ve eyan e gava qurîn ya cewo begê ser neyara da tê ye tê qey bêjî lo rihistînê. Wey dinyayê, wey dinyayê, wey dinyayê, wey dewranê. Şîrê digote gogê gevezê, wezê Serhedê dinêrê, wê bisûse, wey dinyayê. Kûvî binê cew begê gilaviyê lê da têye lo direqise wey dewranê. Herçî gawa pirsa cew begê siyarê kûvî ji min bikin wezê bêzim çûye îdira xwe pan cem serkarê û rizê wey dinyayê. Xwedî mêrê Xwedê ve eyan e nava dengê cewê şevê ji bavê Esed kekê Kerem bela bîye nava Romê lo nav û rizê. Dema ferman rabû rev û bez çêdibû û çaxî mêrxasê me Cewo Beg, Cihangîr Axa, Ûsif Beg, miletê me xwey sekinîn, miletê me ji zilm û zorê xilas kirin. Dema fermana 15 de Cewo Beg derbazê Ermenistanê bû. Cewo Beg terêqa bîşçara emrê Xwedê ci anî gundê Sîçaliyê de. Keremê Cewo Begê goristîn guhast anî Qarxûna, çimkî xaxa cihal bû çaxî dema mezin bû. Derbas kir anî gundê Qarxûna veşart. Keremê Cewo mêrê mêrxas bû, kurê Cewo Begê bû. Mêrê derge dîwana bû. Ji êla Cewo Begê bû, ji êla Şewêşiya bû. Isa jî terêqa 15 da tevî miletê me. Tevî zarê me Ermenî jî derbas kirin. Ermenî jî derbas kirin, Ermenistanê de ciwar kirin. Ceneba mexberê Cewo Begê ye. Cewo Beg bira ye, eva mexberê wî ye. Mexberê Cewo Begê ye. Eva Keremê Cewo Begê ye, kalkê min. Ayan can. Eva Mezelê bavê min e Elîxanê Kerem. Ewa pîrka min e, pîrka min Gevez. Ewa jî dayika min e, la sala dayika min jî temam nebîye ayan can. Reme dê bavê te ve, reme miriyê me gişt te ve, reme vî mexberî seran ser be. Serê sedsala berîn Salê 1915 de dema dinya tev li hev bû, şer û wêran bû, fermanek disa serê êzdiyê me qewimî bû. Lê hezar şikur ji dayîna Xwedê re gelek mêrxasên êzdiyan hebûn, civaka xwe parastin. Cewbek Ji wan mêrxaza yek bû. Ez ji Qersê me. Cewbek jî ji Qersê ye. Qulpê ye, Îdirê, Zozanên Sînegê ye. Gundê Qoçbaşiyê. Hema gundê wana kêleka Gola Masiya ye. Kêleka gund ziyaretek heye, hê jî gundî jê re dibêjin Ziyareta Cewbekê rehma Xwedê lê be. Wisa jî Cangîr Axa û Sibegê Hesenî. Îja Keremê birê min, Keremê apê axê Nebiyê Cewbegê Xwedê xêra wî jî qebûl ke. Çendekî berî vêya hate Qersê em çûn. Ew cihên ku lingê Cewbegê lê ketibû em geriyan çûn ziyareta wî jî me dît. Navê ya wan dera dijî gundiya behsa Cewbegê kirin. Îja mehekê şûnda mehnîvekê şûnda ez welat welatê Cewbegê hatim Rewanê. Em niha jî hatine ser gora Cewbegê. Min hine xalî jî hanî. Ez dixwazim ser gora Xaliya yêrê. Er xaliya yêrê aha hinekî ser gora ya hinekî jî ser yê din û hinê disa bireşînim babacan. De tu bes e ser me re bikî nazîm Yar bikî nazîm. De tu were merhemekê çêke birînê birîndarê mala bavê min re Ji dû fê helika donî seytê koka darê vê mircanê. Ax hekîmo wezê bextê te de me eşqerê bide şîrê teyrebazî. Eşqerê bide şîrê teyrebazî wezê pêşkêşî hekîmê xwe ki mal halê dinya li kêzê rê serê van pîrekan. Her kê ber destê xwe dê qayl bî, qayl nebî, wezê boy xatirê birîndarê mala bavê xwe ram, pêşkêşî nuqtê ser memikê qerqaşî. Evdal im, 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 nemînim, nemînim, nemînim. Ax hekîmo wezê bextê te da me, birîndarê mala bavê min darê qeneyê şîne.